بسم الله الرحمن الرحیم. یعنی تماشاوانا امیر بحثا سورت عصر بکند. قرآن کریم دا ان سورت بچوچکه سه آیته ان بحثایی. امام شافعی خدا تعالی جرازی به دبی اگر قرآن کریم وان سورت دن وان آیت دن نازل نبونا تنه قرآن سورت عصر بنا و هر سه آیت بنا دبی بس yaşama dünyayı tamamı. بس yaşama dünyayı tamamı bu çünkü dvi sureti küçük ta Allahu Teala per fret tiştaj mara gotiye. İşte kan bu fikrin Allahu Teala dvi sureti küçük da jmara gotiye çi. Daha Fahreddin Razi Adaja Razi be ev bahs ked be li pazarê midî ku yek gazî dike be werin bikirin werin sermaye min di helat diçe bira gunê we min were gunê we bî însanî bira were sermayê wî we qediya nîvî çû heliya Fahreddin Razî be min bira kir min got ev çi orta avînê ev çi evê germê de ev çi difroşe be hatim hatim ku zilamekî di nava pota da bûz aniye bûzê difroşe tabii bûz jî tahevdayeke dihele Fahreddin Razî dibe min wisa xweş fehm kir kî ku Xwedayê Teala di sûretê Esr da çiqa xweş ji me însana da fehm kirine yani. Çawa bûz dihele emirê me însana jî dihele ji xwe haya me jê tune ra gunê me were dibe yani. İca sûretê Esr ji me re dibe çi? Bismillahirrahmanirrahim vel asri. Xweda Teala bi zamanê Esr son xwariye. İca zamanê Esr kîja zamane? Hinek müfessira gotine ku zamanê li mêja Esrê ye wisa li gora xwe tarîf kirine ew zamanê li mêja Esrê jî ku benzetme çêkirine ku extiyariya însan hani rokî 24 saate ku dibe Esrê dî dibe ber êvar da însan ji em bêjî ku 45 şêsî bêrî ber extiyarî diçe dibe yani fikra xwe dibin ew zamanê. Hinek müfessir jî dibin ki zamanê Esr ku gotiye muhtemelen belki zamanê Esra saadetê be watê ku hat Resulullah ew çax watê sahabiya muhtemelen belki ew çax be tabii em başî wî Xweda dizane. Velhasıl Xweda Teala bi zaman son xwariye. İca zaman çi ye? Zaman tişekî wisa ye ku bi pera naykirinê. Na hinek tiş bi pera têkirine cul û xwarin û vexwarin û em bêjin mervera tatilê û vesaire ama zaman em bêjin weka liba tizbîk ku hat xwar êdî qediya. Qediya mesela hani çê nabe mesela hani êk mirine emrê wan ji para nayê emrê me heta ana hat em bêjin ana divê avî me geval fotoğrafê xwe sebîtê dinêrim haylo hî porêm tev reş bû rîm reş bû va tev spî bêye çi ye. İca Xweda Teala dibe çi? Bismillahirrahmanirrahim. İnnel insane lefî xusr. Muhakkak dibe insan da zirarê dane. Peki insan çima da zirarê daye? Çit ke insan? Rabê xwe naz nake. Ê ku naz nake mesela em bêjin kî li mêj nake, em bêjin kî rojî nagire, em bêjin kî qetlê digire, em bêjin kî fesadî dike, em bêjin kî xelkê berav dide, em bêjin kî zarokê xwe xerab ra dike, ji diya xwe re nebaşe, ji bavê xwe re nebaşe vesaire vesaire. Toplumê re, çevrê re, ji heywanê re avan insana zirar dikin. Çima? Wê bimirin ber teraziya Rabî alemê gunahê wan pir zêde ve cehennem lêviya wan. Belki ez bimje wî insan, belki tu bijî, belki êdim bej mesela. Kî ji me em bikir mesela hani. İca dibe kî ne zirarê daye? İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti. Dibe ew însanê ku emelê salih dikin awana ne di zirarê dane awana. Kî ne wana? Ê ku îman yani bawerî bi Xweda û Hezreti Muhammed Mustafa anîne. Awana dibe ne zirarê da tabii dama wê heye. Ve amilussâlihâti ve tevâsew bil hakkî. O tavsiye hakkîye bikin daima ji her insanê re ji dostê xwe re, ji nerê xwe re, ji xeraba re
Germer خراب راجی راستی بجه چی حتی رسول الله علیه السلام دبی کی به مظلوم را yardım بکن o به ظالم راجی yardım بکن. İca sahabe dibin ya Resulallah tamam em mezlum را yardım بکن. Em para bidin wan em mali wan işan بکن em çima zalima ali zalima بکن dibe jwan ra başi bejin belki unwan jwan zulma wan bidin vegarandine. A işte gerem hakiş herkesi ra bejin. Tani evdini mesela. O ve tevasav bis sabri. Yani em jihavra tavsiye sabre bikin. Çünkü dünyayı kesi ku derdu kulivi tinin. Herkes derdu kulivi yani. İnsan zengin dibe, insan fakir dibe, derdu kulivi yani. Naha em ketine atriya malu mülki dünyayı em dibin ya işte bırak ki pere me evin bankada bırak khaniye me eve bırak taksiye em taksiye em de geçtikin em hazır dolma ard dikrin vesaire suni nay em de arad aji haya mecmalu mülkü falan ay emre mecid çe emre med çe tak em tkavin gore malu mülk telve dünya dibin haca mebui malu mülki gora xu gelira meçime me pe xeyr u xeyrat o kir mebui de zamani راستي خبر دا حقو مسألة وجربي خرات توان ملمجا وكل روجا وقرد أو شخ أمد باشي دابن أم ند خسران دانه إجا صحابي رحلت رسول الله عليه السلام شقا جارا قد جيشتن أفدو توصية حقية توصية باشي لفت كرن أو في سورة جبرة دخاندن هي در باس دبون دچون مثلاني ويا إمام الشافعي دبي سورة تكي پربچوچكه سه ayette fakat kuşşayet embeci Kur'an nazil ne bu naci bir sureti aneka tene besi yaşamama insana bu. İca çava tüccarê ku zarar dike çava Fahreddin Razi ku ew tüccarê ku bûzê difrot zarar dike çünkü sermayê dihele sermayê ku dihele emrê me jî dihele gelî Müslümana gelî bawermenda Vallahi em nizanin ku em çiqa gunene. Vallahi em nizanin ku çil pêşiya me ye. Em hişî xwe bidin serê xwe. Em zanin ku mirin heye. Çünkü em dibînin wan mirin. Wa cinarê me mir, bavê me mir, diya me mir vesaire. Em ê jî bimirin, em bi mirinê bawerin. Vallahi em zanin ku Xweda jî heye. Em zanin ku heq û huquq û cennet û cehennem jî heye. Madem ki em zanin ku heye. Werin qenebe em ji xwe tevbe bikin. Em dev günah berdin em ji hevra behsa heqiyê bikin behsa başiyê bikin belkî înşallahu teala Xuda teala me efû bike û te bimînin di xêr û xweşê de hûn temam emetê Xweda